پێشمەرگە و سەربازانی سوپای عێراق هەموو هەوڵێک ئەدەن و زۆر بەجددی هەوڵ ئەدەین. هێشتا شەڕێ مووسڵ داوی پێ نەهاتیە دەستپێکانە کوکیانە بەرە بەغدا و هەولێرێ دەرکەتن لەسەر وان دەڤەران و پێشمەرگە لە پشتی هاتنە داعش کۆنتڕۆڵکرینە. پێشی دەربازبوونا کێمتر ژێ 24 لە مژمێران بێسەر داخوێنا بارزانیدا حەیدەر عەبادی سەرۆکوەزیرە عێراقێ بەرسڤە ئاختنێ بارزانیدا و بزەڵالی ڕاگەهاند دوێت پێشمەرگە لە تەڤەیە وان دەڤەران بێتە ڤەکێشان کو دê kivane operasyona Mosul da hatine kontrolkirin. Ew devere jî ku berya operasyona Mosul pêşmergeyê kontrolkirîne li gorî destûrê Iraqê serederî gel de dihête kirin. Ama yekem cara xwênî pêşmerge û serbaz Iraqî têkel debî umêdman waya ki em bibîte binageyekî esasî bû peywendî ayîndeman legel Bexda. Ev bersivdana Ebadî reng e germ û goriya wan peywendiyan û hevbendiya navbera herêmê û navend sar biketin ku berpirsên bilindên her dû aliyan li destpêka operasyona Mosul têkezî li wêyekî kirîne û bi destpêka qonaxa nû ya navbera her dû aliyan didan zanîn. Roja çarşembî Barzanî li Başîk peyameka siyasî aristeyî hikûmeta Iraqê kir û amajepêkê kir pêşmerge li wan deveran nehête vekişan ku beriya destpêkirina operasyona Mosul lê bûn. Ew babete jî cihê gotûbêjkirinê nîne. Lê ew deverên ku pêşmerge dêkivanê operasyona Mosul da kontrol kirîne navbera herêmê Bexda lafhatin li ser hatî kirin. Lê bê ku Barzanî amaje bi hûrdekarên lafhatinê biketin ku aya pêşmerge li wan deveran dimîne yan jî ne. Xwîna ezîztirîn ezîza qehremana bela Daeş li milletê dûr keft. Ez zanim me çi qehremanê li dest dayî. Ez zanim me çi ezîzê li dest dayî. Ez zanim me çi kesê di dest dayî ku qîmeta we biçin hayte teqdîr kirin. Nivîsîngeha ragihandina Heydər Ebadî dê zalakirina xwe da behsa wêyekî kiriye. Lafatin navbera hikûmeta navend û herêm sebaret bi operasyona Mosul wekû xuye û çê guherîm serda nehatîne. Li gorî lafatinê divêt hêzên pêşmerge vegirne bû wan deveran ku beriya destpêkirina operasyona Mosul bûn. Herçende Barzanî bi awayekê zelal behsa navaroka lafatinê li gel hikûmeta navend nekir lê Serokvezîrê Iraqê têkezî kir. Bi piştgirêdanê bi xaleka lafatinê navbera herême û Bexda ku bi zelalî behsa vekişana hêza pêşmergeyê diket ku li hindek cihan jî pêşmerge hatiye vekişandin. Heta evro 11,500 ezîzê me şehîd û birîndar bû. Dê demekî de Barzanî ragihan bû ewan li hefatinê li gel hevpeymanan û Iraqê heye û ew hêla niha heye û pêşmerge tê de ye. Ew jî lê nihêne vekişandin. Li nivîsîngeha Ebadî bersiva Barzanî de ye û amajepêkê kir. Ew devere ku li ser demê hikûmeta berê Iraqê hêzên pêşmerge lêbûn û li piştî destpêkirina operasyona Mosul ji aliyê pêşmergeyê ve hatine kontrol kirin çê lefatineka nû li ser nehatiye kirin û li gorî benda destûra Iraqê serederî gel de dihête kirin wekû amajeyek bi yêkalîkirina wan deveran li gorî madde 140 destûrê Iraqê. Dê hazir bin bu hemû tehdîdekê û çi cara siyaseta me ew nebûye em çîne ser erdê kes yan çîne ser malê kes bes lazim et hazir bin egerêkî çavê temayê dirêj çavê temayê xistet welatê me da bû hûn dê hazir bin dîfaê xwe bikeyn ew tecrüba serê me hatê carekodî dubare nebîte. Gelekan pêşbîniya wêyekî kirbû ku piştî kontrolkirina Mosul û dawî hatina Daeş li Iraqê arîşawna kûkê navbera Hewlêr û Bexda li ser axê serhil bidin. Lê niha operasyonên berdewam ew metirsî û gefa Daeş li ser her dû aliye heye. Lê destpêka nakûkiyan her zû derket bê daxwîna Barzanî û bersivdana Ebadî.